Temaşevanên hêja çend daxuyaniyên Îsraîlê di derbarê Sûriyê de derketine. Di serî de Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu piştre jî Wezîrê Karê Derve yê Îsraîlê Ced'on Sa'ar di derheqê evan mijaran de peyivîne. Netanyahu çi dibêje wekî ku hûn dibînin em destê xwe dirêjî Kurd û Durziyan dikin. Yanî di derbarê rewşa Sûriyê de Netanyahu daxuyaniyek daye dibêje ku em qet nahêlin dijminên me yanî dijminê Îsraîlê li Sûriye û Libnanê careke din xurt bibin. Her wekî eşkere dike ku ew destê xwe dirêjî hevkarên xwe yên Durzî û hevalbendên xwe yên Kurd dikin bi gotina Netanyahu. Li hêleke din Wezîrê Derve yê Îsraîlê Ced'on Sa'ar jî behsa rewşa Sûriyê kiriye û gotiye, Em rê nadin heftê cotmehê li Sûriyê jî dubare bibe. Heftê cotmehê behsa wê rojê dike ku Hemasê êrîşî Îsraîlê kir. Ced'on Sa'ar radigihîne ku grûpên Îslamî yên ku li ser sînorê wan in cihê metirsiyê ne ji bo Îsraîlê û wê qet rê nedin wan ku metirsiyekê li ser sînorê Îsraîlê çêkin yan jî li ewlekariya Îsraîlê. Wezîrê Karê Derve yê Îsraîlê got ku ew dixwazin sînorê wan aram be û di heman wextê de bang li desthilata Şamê jî kiriye ku divê rêzê ji mafê hemû kêmneteweyan re bigire û di serî de Kurd yanî divê hemû netewe cihê wan di Sûriya nû de hebe.